Basın mensubu arkadaşlarım Îca yên hazırsa ragihandinê eger hûn hazir bin ez dixwazim dest pê bikim. Evet galiba hazırız. Belê ez bawer im ku hûn jî amade ne. Öncelikle bugünkü 23 Haziran Di destpêkê de İstanbul di destpêkê de ev hilbijartinên 23 Hezîranê yên ku me îro encam dan û her wiha bu seçimin her wiha ev hilbijartina watedar ya ku heye ifadelerinden yek ji wan îfadeyên xwe yên herî girîng ew bûye ku Tirkiye ku ka çi tevkarî li pêvajoya demokrasiyê kiriye di her du waran de jî ji bûna welatê me û ji bûna bajarê cîhanê Stenbolê ev encamên van hilbijartinan bila li ser xêrê bin. Şunu söylemeliyim. Biraz Divê ez vê yekê bibêjim ku helbet sizinle helbet piştî kêlikekê ez ê nivîseke dirêj wera parve bikim di vî warî de hestên min jî hene hestên xwe hem ji bûna ragihandina hêja ku ez ê veguhêzim di heman demê de ji bûna hemşeriyên xwe yên Stenbolê û ji bûna miletê me û ji bûna Tirkiye û heta dünyaya û ji bûna cîhanê li ser navê Tirkiyeyê çend hevokan bibêjim û di vî warî de ez xwe berpirsyar dibînim. Lê belê di destpêkê de on binlerce îro bi deh hezaran û heta sed hezaran yüz binlerce diye heta bi sed hezaran ku ez dikarim bibêjim ew kesên ku li ser sinduqan erkdar bûn ku hemû rêhevalên min bûn kahramanlarına û ji bûna wan lehengên vê rojê li ser sinduqan li dibistanan û li wan liqên hilbijartinan yên navçe û bajaran ez spasiyên xwe yên taybet pêşkêşî wan dikim. Niha ku dilê hemûyan û keda wan ya xweşik ez li cem xwe pê hîs dikim û ez dibêjim ku baş e ku hene û ew qehremanên demokrasiyê bûne û ew xizmetên ku heya îro kirine her tim wê weke bîranîneke baş bîne bîra xwe û lê pêwîst e ez vê yekê jî bibêjim ku halihazırda elimizdeki îro seçim verileri îro li gorî van daneyên ku li ber destê me ne ji bûna zelalkirina vê pêvajoyê zelaliyekê jî bi xwe re bîne lê pêwîst e em bizanibin ku encamên dawiyê bi wan zabitan çêdibin. Lewma jî ji bûna hevalên xwe û ji bûna hevalên min li ser sinduqan û ji bûna berpirsên ragihandin û her wiha ji bûna berpirsên sinduqan û seçim û her wiha hevalên me yên endam di wan liqên komîsyonê heya ku encam bi temamî zelal dibin bila li ser karê xwe berdewam bin û ez vê bi girîngî ji wan rica dikim ku ev pêvajo pêvajoyên cidî ne û tu caran tu caran sinduqa xwe û zabitên xwe û zabitên li navçeyan heya ku bi encam dibin tu caran dev ji sinduqan ber nedin û ez vê yekê ji we hemûyan rica dikim. bu tarihi sorumlu Her wiha ev berpirsyartiya dîrokî hîn jî berdewam dike. kıymetli basın mensubu arkadaşlarım Endamên hêja yên ragihandin û medyayê û Stenboliyên hêja û vatandaşlarımız hemwelatiyên me yên hêja. Türkiye'de demokrasi Em li Tirkiyê vê demjimêra demokrasiyê ku her tim bi berdewamî kar dike û em li gel wê yekê ne ku bi berdewamî kar bike lê mixabin ew saeta demokrasiyê şeva 31 adarê kar nekir û hemû tiştê ku hate jiyankirin ji aliyê tevahiya xelkê me ve tê zanîn û ez nakevime nava hûrgiliyên vê. Lê bi rawestandina saetan re tu caran hûn nikarin pêşî li herikîna zeman bigirin. Rastiyan jî bi serpoşkirinê re tu caran hûn nikarin veşêrin. bugün sandıklardan Îro ji wan sinduqan li gel wan pusulayên dengan di heman demê de yek jî pusulayeke hesaban derketiye û ez vê yekê dixwazim ji her kesê re ragihînim. Hemwelatiyên me ji 31 adarê heya îro ev tiştên ku bi gel dane jiyankirin û ew neheqiya meziniya ku hatine hatiye kirin. Wê hesaba vê yekê her weke ku min goti li ser pişta hejmareke însanan tomar kiriye û weke ku li Stenbolê rûpelek qapat bûye rûpeleke nû ve nabe. Ev nayê wê wateyê û li Stenbolê her kes her kes tê wê wateyê ku her kes rûpeleke nû ya hevbeş vedike û nîşaneya destpêkekî nû ye. Di vê rûpela nû de êdî li Stenbolê edalet, wekhevî, hezkirin û xoşewîstî wê hebe û wê îsraf û xwemezindîtin û cudakarî wê nemînê. Îro 16 mîlyon xelkê Stenbolê baweriya me ya ji bona demokrasiyê û baweriya me ya ji bona dadweriyê nîşan daye. Ev ê yekê ne tenê ew kesên ku dengê xwe dane me, di heman demê de ew ên ku ev hilbijartin di nava aramiyê de borandine anku tevahiya hemwelatiyên me ev yeke pêkan kirine. Ji her yek ji wana re ez ji dil spasiyên xwe pêşkêş dikim û ji bona xelkê xwe û hemşeriyên xwe yên Stenbolê ez spasiyên xwe pêşkêş dikim. Hûn we ew îtibara demokrasiyê ya Stenbolê û ya Tirkiyeyê li ber çavê tevahiya cîhanê parastiye û we we nehiştiye ku hewlên wan aliyên ku Tirkiyê jî bişînin welatên navçeyê ser bikevin û û 100 sal zêdetir e ku kevneşopiyeke me ya demokrasiyê heye hûn xwedî lê derketin û ez di vî warî de spasiya hemşeriyên xwe yên Stenbolê dikim. Helbet di serî de spasiyên me hene, di serî de ji bona hevjîna xwe û ji bona kurê xwe û qîza xwe û ji bona bavê xwe û dayika xwe û ji bona tevahiya malbata xwe û ji bona Partiya Komarî ya Serokên Giştî yên Partiya Komarî ya Gel û ya İYİ Partiyê û ji bona parlamenterên me û ji bona ji bona tevahiya şaredarên me yên ku ji her çar aliyên welatê me hatine Stenbolê beşdarî vê kampînê bûn û ji bona serokên me yên bajar û bajarokan, ji bona serokên şaredariyên bajar bajarokan, ji bona serokê baskê ciwanan û û serokê baskê jinan û ji bona tevahiya rêxistinên CHP û ji bona kadroyê wan yên ku li sahayê kar dikin û her wiha her wiha her wiha ew dil ew dilxwaz û xwebexşên Stenbolî ku hejmara wan ser 150,000 kesan de bûye û ji bona dengdêrên HDP û ji bona dengderên MHP û ji bona dengderên AK Partiyê û ji bona dengderên Partiya Saadetê û dengdêrên Partiya Vatanê û ya Demokratîk Sol û ji bona BTP û tevahiya dengdêrên partiyên siyasî û her wiha ji bona hemû cîranên me yên ku em li heman taxê dijîn û ji bona însanên xweşik yên li vî bajarî û ji bona hemwelatiyên me û dixwaze Türk çi jî dixwaze Kurd be û çi Çerkez be û çi Ermenî be, Rûm be û Mûsewî be û dixwazî be bila Suryanî be anku bi kurtasî ji ji hemwelatiyên esil yên vî bajarî re û û ji bona hevalê xwe yê herî nêzîk ku zarokên Stenbolê ne û ji bona ciwanên Stenbolê yên bihêz û her wiha ji bo dayikên ku bi duayên xwe em li ser lingan girtine û ji bona dapîran, ji bona jinan, ji bona birêzan û her wiha her wiha ew ên ku ev plan bi ji stratejî û heta pêkanîna wê û ji bona hemû dîrektorên me û ji bona hemû rêhevalên me û ji bo hemû hevalên me yên kar û yên ku ji roja destpêkê heya niha ku şêwirmendê min yê ragihandinê û ji bona û yekê me ya sosyal medyayê û ji bona teva bi sed bi sedan rêhevalên min û û ji tevahiya polîs û pasewanên min re û ji bona tevahiya hêzên hewlekariyê û û ji ji wan hemû karmendên ku li çadiran û saheyan ku kar kirine û weke aşiqên demokrasiyê û ji bona kesên xwebexş û ji bona hemwelatiyên me û û ji wan rêxistinên civaka sivîlên ku piştevaniya me kirine re û ji bona ji ji ew hunermendên ku ji bona kampîna me helbest nivîsandine û stran çêkirine û yên ku pirsa me kirine û yên ku piştevaniya me kirine û ji. milyonan hemwelatiyên me re çi hinekan ji me re gotibe bira, çi hinek ji me re gotibe heval û çi hineka gotibe me re kurê min, ji bona hemû însanên xweşikên welatê min û her wiha ji tevahiya 16 milyon Stenboliyan ez ji dil spasiyên xwe pêşkêş dikim û û minetên xwe yên bê dawî pêşkêşî wan dikim. Ev hilbijartin ji aliyê kesekê ve û ji aliyê hîzbekê ve û yan ji aliyê grûbekê ve nehatiye serxistin, ji aliyê tevahiya Stenboliyan û Tirkiyê ve hatiye serxistin. Dibe ku niha her kes bi temamî pê nahesê, lê hûn ê bibînin ku di nava demeke kurt de wê her kes wisa bizane û ji bona ku ev yeke jî çê bibe ez ê bi dil û can kar bikin û tu cudakariyê nakim û tu kesî ji vî karî dûr nahêlim û Ez ê wisa kar bikim. Îro ji bona min ji vê sindoqê û erkek derketiye û fermanek derketiye û ku seferberiyeke rûbirûbûna hejariyê ye û seferberiya şînkahiyê ye û jîngehê ye û her wiha seferberiya erzaniya nirx di gihandinê de ne û û ji bona bi encambûnê jî û erkeke pîroz dane min û ev jî Ev jî erkeke herî bi rûmet e ku dane min. Ez vê erkê ji zarokên xwe re û ji hevjîna xwe re û ji ji tevahiya Stenboliyê re ji bona ku ez mehçûp nebim wê kar bikim û ji bilî vê yekê tu kareke min yê pêşîn tune ye. Ev hilbijartin an ku ev hevpeymaniya ji bona Stenbolê Ji bona Tirkiyê gelek wan pêşhat pêşbîniyên ku dihatine kirin jî hilweşandine. Ji ber ku em şêwazê jiyanê, axaftinê û şêwazê xwe yê fikrandina siyasî ji hev cuda cuda ne û û lê di çarçoveya hezkirin û hurmetê de me hevbeşiyek pêk anî. Ji îro şûn de kî li şêwazê cilûbergên kesekê mêze bike û di derbarê wî de eger fikreke xwe cuda pêş bixe bila ev Hevpeymaniya Stenbolê bê bîra wan û êdî ew pêvajoya pêşbînîkirin û her wiha cudakariyê bi dawî bûye û pêvajoya hezkirin û pêşwazîkirinê dest pê kiriye. Ez vî bajarî bi serê xwe bi rê ve nabim û ji xwe di cîhanê de tu keseke wisa tune ye. Ji her beşekê, ji her însanan em ê sûdên girîng werbigirin û nêrînên xwe yên siyasî çi dibin bila bibin, Wê di vir de zîrekî û ew kesên ku eşqa xwe ji bona miletê hebe wê bi min re kar bike û dikare kar bike. Ji navendên partiyan û ji navend û navçeyên wan bi wan kaxezên referans wergirtinê re êdî tu kes nikare bibe muwezif û karmend. Xelkê Stenbolê yên hêja, partî ne tişteke pîroz in, ne tişteke tabû ne. Eger mirov li pencereyeke cuda jî li cîhanê binêrê, lê armanca xwe ya bingehîn geşepêdana miletê xwe ye û ji bona bihêzkirina miletê û divê ji bo vê yekê bin. An ku partî ne armanc in û di xizmetkirdinê re weke amûrek in û ez dixwazim her kes vê yekê wisa bizanibe. Weke partiyan, serokên wan partiyan jî pîroz nînin. Weke serokê partiyekê yan serokê şaredariyekê yan jî serokê komarekê tu cêwaziyek xwe nîne. Ew kes pîrozdîtin û li ser miletê de danîn tu caran tişteke rast nîne. Cihê rêberan û serokan ne li ser gelan de ne û cihê wan li nav xelkê bi xwe de ne. Yê herî mezin milet e ji ber ku serwerî bêyî şert û merc tenê û tenê ya milet bi xwe ye. Bi milyonan deng wergirtin û coşeke mezin ya hezkirinê re rûbirû mayîn û û axaftinên xweş bihîstin tu caran nabe ku lingê serokan ji erdê rabike û wan bide firandin. Divê wan kesan mehçûp neke û di serî de li hemberî vê hezkirina ku bo min hatine nîşandan tenê ez dikarim bejna xwe xwar bikim û û bapîrê min yê rehmetî digot ku çendîn bilind bibe ewqas serê xwe daxîne. Ji bona ku ez rûreşê vî xelkê nebim ez ê gelek kar bikim. Berpirsyartiyên min hene lê pêwîst e em ji her kesî re bibêjim ku ciwanên ciwanên me hene û zîrektiya me heye û di 23 Hezîranê de di hilbijartinê de hem di warê hevpeymaniyê de û hem jî weke Weke berbijêrên serbixwe tevahiya rikberên min yên ku kar kirine û û ji bona. Ji bona hemû berbijêrên ku tevkariya wan di vê proseya demokrasiyê de hebûye ez spasiya wan dikim û tevahiya endamên serbixwe jî di nava vê yekê de ne û ez li ser navê şexsê xwe ji min re û ji malbata min re û ji karmendên me re û ji partiya me re ew êrîşên sîstematîk yên ku hatine kirin helbet em dixwazin ku ji bîr bikin. Bila ew ziman nemînê û Êdî êdî rûpela nû rûpela esasî ka kîjan e û di warê peywendiyan de di warê uslûb de em dixwazin ku pêvajoyeke nû bidin destpêkirin. Her wiha di vê pêvajoyê de ew ên ku helwestên wiha nîşan dane bi nêrîna min di nava demê de wê bersiva pêwîst û heqê xwe wê ji miletê me werbigirin. Bi vê wesîleyê re bi taybetî jî, Weke Serokê Dewletê Serokkomar Birêz Recep Tayyîp Erdogan re jî ez dixwazim bangekê bikim. Birêz Serokkomar, her weke amadekariyek ji bona erdhejê weke metroyên bihêztir û bileztir û her wiha weke karê penaberan û di çareserkirina pirsgirêkên Stenbolê de û her wiha di warê karê hevbeş de Yên nava bajar de pêwîst e karê hevbeş bê birêvebirin û girîngiya vê yekê jî li holê ye. Em hemû jî vê yekê dibînin. Tişta ku em behs dikin pêdawîstiyên 16 mîlyon xelkê Stenbolê ne û di beriya hilbijartinan de ew nexşerêya ku min ji xelkê Stenbolê re pêşkêş kiriye û her wiha ji li gorî wan mebdeyên ku min behs kiriye bi we re ez amade me ku di çarçoveya hevahengiyê de kar bikim û ez xwediyê vê sozê me û li pêşiya tevahiya xelkê Stenbolê ez vê yekê radigihînim. Tu pirsgirîkên siyasî ji keyfxweşî û keyfxweşiya xelkê me û her wiha ji bêkarî û astengkirina bêkariyê û her wiha ji xizmetên tenduristiyê û pêşkêşkirina wan xizmetên tenduristiyê û ji aştiyê û ji aramiyê û ji hezkirin û hurmetê tu caran girîngtir nînin. Bi vê feraseta ku min behs kirî, ev Stenbolê ew ew îdareya merkezî û ya xwecihî û tevahiya xalên di bin berpirsyartiya wê de ez dixwazim bigirim bin destê xwe û û ew mazbata ku aîdê min e ez dixwaz de piştî ku min wergirt û min dest bi karê xwe kir ez dixwazim ku nexşereya xwe pêşkêşî we bikim û û nêrînên xwe jî ji we re ragihînim di heman demê de nêrîna we jî werbigirim û di nava demeke kurt de ez dixwazim ku serdana cenabê we bikim. Bu ülkenin buna ihtiyacı olduğunun da altını çiziyorum. Ez dixwazim bibêjim ku pêdiviya vî welatî bi vê tiştê jî heye. Êdî hemwelatî ji wan şer û aloziyên di navbera siyasetvanan aciz bûye û bêzar bûye. Li benda xizmet û hilberandin û çareseriyê ye. Ku min gotiye xizmet û hilberandin û çareseriyê, ev encumena şare enda endamên encumena şaredariya bajarê mezin ya Stenbolê re jî di nava vê pêvajoya nû de ez serkeftinê dixwazim û hêsankariyan bi wan dixwazim û ew sozên me yên ku nîvçû mane di rûniştina yekem de ez ya parlamenê dixwa rûniştina yekem ya civînê de ez dixwazim bibêjim ku em li ser rawestin û wana bicîh kin. Ew xizmetên ku em dixwazin bikin, eger ku bi heceta ku partiyeke din e û bi wî awayî astengî li pêşiya me bêne dayîn û bibînin ku li hemberî me hindek karên cuda têne kirin, her tiştî em ê bi awayekî zelal bi hemwelatiyên xwe re parve bikin. Her saziyeke Komariya Tirkiyê hêja ye û saziya 16 mîlyon kesên Stenbolê ku Şaredariya Bajarê Mezin ya Stenbolê ye yek ji wan saziyên herî hêja ye. Û ez dixwazim ku her kes bizanibin ku bi vê girîngiyê nêzîkî vê şaredariyê bibin û careke din ez dibêjim ku her em çi em her çi bikin û her çi tê kirin her tiştê em ê pêşkêşî xelkê bikin û Tu merheleyên vê yekê wê veşartî û panî nemînin. Xelkê Stenbolê yê hêja. Êdî ez ê îro bê ku bibêjim şev e yan jî roj e, ez ê bi awayekî pir tund kar bikim û di vî warî de bi rastî ez êdî xwe nagrim. Di nava vê tempoyê de ez ê hêza xwe û enerjiya xwe weke her tim ji ji wê wan hestên samîmiyên xelkê û ji baweriya wan ez ê werbigirim. Herî zêde jî herî zêde jî zarokên vî bajarî yên xweşik û her wiha ji wan enerjiya ji hêsta wan ciwanên xwedan enerjî werbigirim û di me meha kanûna derbasbûyî de dema ku yekem car min xwe kir ber bi jêr û min gotibû ku hûn çendîn min nas bikin hûn ê ewqas ji min hez bikin. Sipas ji bo Xwedê ku her wisa jî derket. Piştî 31 ê Adarê şûnda jî min got ku wê her tişt pir xweşik bibe û hûn ê bibînin ku wê ew jî bibe. Her tişt di vê Stenbola xweşik de wê xweşik bibe. Kıymetli hemşehrilerim, değerli İstanbullular. Xelkê Stenbolê yê hêja, helbet di vê şeva xweşik de em ê keyfxweş bin û di vê şeva xweşik de em ê bi hêvî bin û helbet di vê şevê de em ê keyfxweş bibin. Lê keyfxweşî keyfxweşî tu caran nayê we wateyê ku mirov dilê keseke din bişkênê. Di vî warî de ez ji hemû hemwelatiyên me dixwazim ku bi awayekî herî hestiyar tevbigerin. Eva serkeftinek nîne û destpêkekî nû ye. Sibê em ê li rûyê hevdu binêrin û û ji sibê şûn de jî ez weke serokê şaredariyê ji 16 milyon kesan re dibêjim ku ez ê wekhev nêzîk bibim. Helbet Helbet piştî kêliyekê wê bi hevalên xwe re piştî ku me encamên dawî yên hilbijartinan bi dest xwe xistin, ez ê bi otobûsa xwe ji vê navendê heya Beylikduzuyê ku ez bi xwe niştecihê wê navçeyê me, ez ê ber bi wir ve rê bikevim.